Berdewam dikim, min ji we re çi gotibû berî niha? Min gotibû ez ê ji we re behsa çîrok û serpiyatiya Şiyar bikim. Behsa wê malbatê bikim ku di wê belemê de bû. Çîrokeke bi rastî gelekî bi êş e. Çîroka serpiyatiya Şiyar Xelîl e. Şiyar xelkê Efrînê bû. Piştî ku bajarê wî hate dagîrkirin neçar bû koçber bibe bireve derva. Çû ku derê? Çû Qamîşlo. Li Qamîşlo hevjîna wî bi guleyeke bê ser û ber tê kuştin. Piştre neçar dibe berê xwe bide Hewlêrê. Tê vê derê li Hewlêrê bi cî dibe. Li Hewlêrê keçekê nas dike. Ew keç ji serê kanê bû. Pê re dizewice. Bi hev re biryarê didin biçin Ewropa. Çi dikin? Berê xwe didin Cezayirê. Li Cezayirê jî zarokekî wan çêdibe. Min got zarokê wan şeşmehî bû. Xewna wan ew bû xwe bigihînin Ewropa biçin Almanya. Qaçaxciyan li wir dibînin. Çi pereyên wan hebûne ku kom kiribûn didin qaçaxciyan. Li wê belemê siwar dibin û berê xwe didin Îspanya. Lê şeva yekşemê belem binav dibe. Heta niha Şiyar û malbata wî wenda ne. Çarenivîsa wan ne diyar e. Lê xortê ji Kobanê yanî Mehmûd Reşo ku bi melevaniyê xwe rizgar kiribû ji malbata xwe re ji bavê xwe re gotiye tenê ew û kesekî Cezayîrî rizgar bûne. 24 kesên din ku di belemê de bûn xeniqîne. Yanî êdî îhtîmaleke gelekî mezin e ku Şiyar hevjîna wî û zarokên wan di wê deryayê de jiyana xwe ji dest dabin. Di bûyera binavbûna belema di navbera Cezayir û Îspanya de 18 koçberên ji Rojavayê Kurdistanê hebûn. Yek ji wan Şiyar Xelîl ku li gel hevjîna xwe Cemîla û du zarokê xwe bûn. Şiyar Adara 2018 piştî dagirkirina Efrînê ji wê herêmê koçberî Qamişlo dibe. Li Qamişlo roja heftê Tîrmeha sala 2021ê guleyeke bê serûber ya kêfxweşiya malbatekê bi derketina encamên ezmûnên xwendinê li serê hevjîna wî Suzan dikeve û canê xwe ji dest dide. Piştre Şiyar û kurê xwe koçberî Hewlêrê dibin. Li Hewlêrê li gel Cemîle Elî dizewice û biryar dide berê xwe bide Ewropayê. Şiyarê 36 salî li gel kurê xwe Azad û hevjîna xwe ya ducanî Cemîle berê xwe didin Cezayirê da ku ji wir biçin Ewropa. Li wir zarokê wan yê bi navê Ayaz ji dayik dibe. Di wê belemê de xeniqîne. Ciwanê ku hevalê Şiyar e behsa çîroka çûna wan ji bo Cezayir dike. Ew hat vêr jî çek zehmetî derkişand ku ez hez dikim yanê biçim Ewropa û derbikim. Rêyek xatî bû çû. Zaten bû salek li wêrê maye. Ewa çû Lîbya, di Lîbya re çû Cezayir. Di Cezayir de bû salek li wêrê ye, tim rê nîne. Û ew roj jî min 20 welayî hineke jî perê wî 12 dolarî 12 hezar euro dabû bê mabînê muherib û mekteb awa perê wî jî xwardibûn. Şiyar dema ku li Cezayirê bû bi nameyên dengî li gel hevalên xwe diaxivî. Şiyar digot rewşa wan gelekî xirab e, ew ji aliyê qaçaxçiyan ve hatiye xapandin. Rewş xerab e wala. Bi şerefên bê 15 hezar lo 15 hezar yorî me ferî çû. Yanî nasib bî bes dizî lo me perê me li mektebê bîn. Elmuhim me meherê bi Rojteqelî got ez ê şexsekî bişînim wînê ê pê dinê. Nosî xwedî mekteb pere dan wî şexsî wê şexsî nebir ji meherê biro lo got ez ê we derxînim. Îro sibo îro sibo dawiyê jî ew ket hepsî. Ev ne cara yekem e ku belemên koçberên Rojavayê Kurdistanê di navbera Cezayir û Îspanya de bin av dibin. Cotmeha sala derbasbûyî, belemeke koçberan di navbera bajarê Wehran yê Cezayirê û Îspanya de bin av bû, di encamê de 18 koçberên ku piraniya wan xelkê Kobanê bûn, canê xwe ji dest dan.